Xwendekarno. Îro em ê waneya çarem ji beşa sêyem ji pirtûka bîrkarî a refê 5 bistînin. Waneya me a îro li ser komika giştî temam temamkera komikê û cudahiya di komikan. Destpêkê komika giştî. Komika giştî çi ye? Em ê nas bikin. Dema ez mînakekê bînim, ez bêjim komika A, A endamê wê A, B, C. Komika giştî ji vê komikê re tîpên zimanê Kurdî ne. Yanî em bêjin komika tîpên zimanê Kurdî ne. Em ê mînaka xwe nivîskî deynin. Mînak ez bêjim komik li cem me heye. Komika A yeksan A B C. Tamam. Heger A B heger komika A yeksan A B C û komika B yeksan D F E. Ev bêhnok. Heger ev di komik li cem me hebin, komika giştî wê çawa bê? Em ê bêjin komika giştî ya ku sembola wê sembola wê omîga, sembola komika giştî omîga, em ê bêjin omîga yeksan çi komika tîpên zimanê Kurdî. Ev A, B, C û D, F, E giştik tîp in di komika tîpên zimanê Kurdî yanî tîpê zimanê Kurdî ji A heta Z ev komika giştî ye em navê bikin fa navê bikin omîga omîga yeksan komika tîpên zimanê Kurdî. Omega komika tîpên zimanê Kurdî. Em ê mînakek din jî deynin. Em ê bêjin komika A yeksan em deynin yek, du, sê û komik komika B yeksan em ê bêjin pênc 8 11. Heg em komika giştî bibînin ji van hejmaran re çi ye? Em karin bêjin hejmarên ku ji 12an biçûktir. Hejmara herî mezin çi ye? 11 ye. Em ê bêjin komika komika giştî omîga çi ye? Yani komika ku van hejmara vedihewîne komika giştî bi navê omîga yeksan em ê bêjin komika hejmarên ji 12an biçûktir. Em digihêjin ku omîga komika di navbera xwe de vedihewîne. Yanî komika giştî her du komika di navbera xwe de vedihewîne. Yanî omîga çi yan komika giştî çi ye? Komika ku bin komikan di nava xwe de digire. Yanî xwendekarno komika giştî A jî vedihewîne û B jî vedihewîne. Vê komikê û vê komikê jî vedihewîne. Em digihêjin ku A bin komika omîgayê û B jî bin komika komika giştî ye. Ji ber vê yekê komika giştî hemû komikan di navbera xwe de vedihewîne. Em digihêjin ku pênasa komika giştî ku hemû bin komikan di nava xwe de vedihewîne. Komika ku em ê pênasa wê binivîsînin komika giştî komika ku bin komikan di nava xwe de digire. Ev pênasa komika giştî. Ev pênasa komika giştî. Û me bi mînaka jî diyar kir, komika giştî hemû komikan digire. Em ê werin em ê werin temamkera komikê. Piştî ku me komika giştî nas kir em ê herin temamkera komikê. Beşa didwa temamkera komikê. Temamkera komikê çi ye? Em ê mînak bi mînaka şîrove bikin. Dema ku komikek giştî hebin cem me, komikek giştî omega yeksan. Cem me endamê wî çi ne? Em ê endamê hin hejmara deynin. Yek, sê, pênc, heft, 11, şeş. Ev komika omegayê, komika giştî ye. Û komika A heye cem me, A yeksan, endamê wê yek, sê û 11. Tamam. Komika giştî hin endamê hin hejmar in. Komika A endamê wê jî hevbeş in hin jî bê komika giştî re yek heye û sisê heye di her dukan de û 11 heye di her dukan de. Em ê çawa nas bikin temamkera komika A? Temamkera komika A sembola wê sembola wê A dabir. A dabir. A û şextek ser A dabir yeksan çi ye? Hek A yek û di du û 11 bin endamê wê. Wê A dabir çi be? Wê endamên ku di komika giştî de heye lê di komika A de tune ye. Yanî em ê bêjin em ê rajin endamê ku di vê komikê de tune ne. Komika hejmara pênc û hejmara heft û hejmara şeş. Ev di komika giştî de hene û di komika A de tune ne. Em ê di A dabir de binivîsînin. Em ê bêjin endamê wê pênc û heft û 11. Ev komika A dabir. Çima navê temamkera komikê ye? Ji ber ku A dabir A temam dike. Yanî hevdu temam dikin ji bo ku komika giştî çêkin. Wek pênase em ê pênasa komika temamkera komikê binivîsînin. Endamên ku komika giştî de heye û di A de tune ye. Endamên ku di komika omega de heye Me got, ji dêvla em deynin komika giştî, em ê deynin sembola omega, endamên ku di omega de hene û di komika A de tune ne. Û di komika din de tune ne. Tamam. Endamê ku di komika A giştî de hene û di komika A de tune ne, ew endam wê temam dikin. Em ê bêjin temamkera temamkera A çi ye? A dabir. A û A dabir temamkera hev in. Û A dabir çi ye? Pênc û heft û 11 ye. Em ê herin beşa sisiya lê berî em herin beşa sisiya hin agahî hene em ê agahiya jî binivîsînin. Temamkera A ev e. Temamkera A A dabir. A dabir yeksan vê de pênc heft 11. Pênc heft 11. Tamam. Hek em bêjin A qetandin A dabir yeksan. A qetandin A dabir çi ye? Hek em bêjin endamên hevbeş di navbera A û A dabir. Hek ev A ye. Û ev A dabir cem me derket. Endamê ku di A de tune bin di A dabir de heye. Tê wateya ku qetandina wê komika vala ye û sembola wê fa ye. Em bêjin A yekgirtinî A dabir yeksan. A yekgirtinî A dabir yanî Me got yekgirtin endamên hevbeş û ne hevbeş yanî endamên ku di a diheve û di a da vir diheve çi ye? Ev komika han bi giştî ye. Em komikê bi giştî danaynin, em ê sembola yê tenê deynin, em ê deynin omega. Ev jî yekgirtin û qetandina a û a da vir e. Her timî a qetandinî a da vir tiştek din neyî, endamê hevbeş din ne û a li yekgirtinî a da vir yanî endamên hevbeş û nehevbeş komika giştî ye. Em giyan beşa sisiya ji waneyê, beşa sisiya cudahiya di komikan. Di komik cem hene em ê cudahiyê ji navbera wan derxînin. Endamên ku di vê komikê de heye û di komika din de tune ye, endamên cuda em ê hilbijêrin. Em ê bînin komika beşa sisiya ji waneya me cudahiya di komikan. Cudahiya di komikan mînak hek cem me komika A yeksan endamê wê yek sê du pênc çar Heft. Ev komika A ye. Komika B yeksan em bêjin komika B yek û çar û pênc vedihewîne. Mê cudahiyê nas bikin. Yanî tiştê ku di komika A de heye û di komika B de tune ye. Û komika B hin endamên dijî mêjêr deynin ku di komika A de tune bin, wek em bêjin 12 û em ê kevaneka xwe bigirin. Tamam, cem me A hin endamê hene di komika B de tune. Em ê A cudahî B derxînin. A cudahî B yeksan. Yanî endamê di A de heye û di B de tune ye. Çi endamê di A de hene û di B de tune ne? Sisê li cem B tune ye, di do li cem B tune ye, pênc heye, çar heye, heft li cem B tune ye. Em ê deynin. Sisê, di do û heft û kevaneka xwe bigirin. Ev çi ye? Ev a cudahî B ye. Yanî di a de hene ev endam û di komika B de tune. Ke em bêjin B cudahî A, B cudahî A tê wateya ku endamê di B de hebin û di A de tune bin. Em ê bêjin çi endam di B de hene? 12 yeksan 12 ev endam 12 li cem B heye û cem A tune ye B cudahî A 12 ye. Em ji vê digihêjin ku cudahiya di komikan çi ye endamên ku di komika yekem de hebe û di a duyem de tune be. Endamên Endamên ku di komika yekem de hebin û duya diya duyem de tune bin. Tune bin. Ev pênasa cudahiya komikayî. Ev pênasa cudahiya komikayê ku endamên ku di komika yekem de hebin û di komika duyem de tune bin. Li vir cudahî xuyanê dike bi sembola a cudahî be yanî tiştê di a de hebin û di b de tune bin. Hin agahî li cem me hen em ê wan binivîsînin. Agahî wek a cudahî a yeksan. A cudahî a yanî tiştê ku di komika a de hebin û di komika a de tune bin. A cudahî xwe fay. Ji ber ku komikek vala ye, ji ber ku em nikarin a ji a cuda bikin, ev komika a yê li cem me, endamê wê hene, em bên tiştê ku di a de hebin û di a de tune bin, komikek vala ye yanî tune ye. Em ê bêjin a cudahî fay yeksan. A cudahî fay yanî a cudahî komikek vala yanî endamê ku di a de heye û di komika vala de tune yê çi dîsa komika a ye. Cem e fay omega cudahî a yeksan. Endamê ku di omega de heye di komika giştî de heye û di a de tune yê çi ne? Me got ew li cem e dibe a dabir. Her du hevdu temam dikin heta omega çêdibe. Li vê derê waneya me bi dawî bi xwendekarên hêja em ê herin pirsê waneyê. Pirs hîndarî di rûpela em ê bi hev re vekin ser rûpela 68 di rûpela 68an de hin pirs hene em ê bi hev re çareser bikin. Pirsê hîndarî. Pirsa yekê dibêje, Komik li cem me danîne, em ê komika giştî ji war bibînin, komika A dibê Qamişlo û Amûdê û Tilkoçer. Qamişlo, Amûdê û Tilkoçer. Komika giştî ji van komika çi ye? Komika bajarên Rojavayê Kurdistanê. Em ê bêjin A yeksan çi cemedanî ne? Qamişlo, Amûdê û Tilkoçer. Ev komik ev komik endamê giştik bajarên Rojavayê em ê bêjin komika giştî fay çi ye? Fay yeksan komika bajarê Rojavayê Kurdistanê. Komika di duwa cemedanî ni be. Be yeksan. Ev komika A bû çû. Komika B dibêje A û E û E. Tîp ji me danîne. A û ê û e. Ev çi ne? Ev tîpê zimanê kurdî ê dengdêr in. Tîpê dengdêr li cem me heşt in. Omîga wê çi ye? Komika wê nîgiştî, yeksan, komika, tîpên dengdêr. Komika tîpên dengdêr ê zimanê kurdî. Tamam. Di komikê din hene hûn ê ji xwe çareser bikin. Komika C hin hijmar hene heta ji çi biçûktir in û komika D danîn havîn û zivistan. Havîn û zivistan komika giştî ji ware çi ye? Mane çar demsal hene havîn û zivistan di komikê danîne. Komika wê nîgiştî dibe demsalên salê, demsalên salê. Em ê herin pirsa diduwa. Pirsa diduwa dibêje heger a heger omega yek sê pênc çar şeş. Pirsa diduwa dibê heger omega heger omega yeksan çi Yek, sê, pênc, çar, şeş. Pênc, çar, şeş. Omega hin endamê hene. A sê û 5 jê re hiştinê. A yeksan sê û 5. Tamam. Û B yeksan B yeksan 4 û 5 û 6. 4 5 6. Sê komik danime, omega danime, komika giştî ango hemû komika vedihewîne. A çi tê de heye? Yek sisê û 5 jê re hiştinê û B çi jê re hiştinê? 4 û 6 û 5 jê re hiştinê. 4 û 5 û li vê de 6. Yine şeşe. Çi ji me xwestine? Ji me dibêje A qetandin B bibîne. Em ê A qetandin B bibînin. Ku A qetandin B. Me got qetandin çi bû di waneya qetandinê di me bir? Me got qetandin Endamên hevbeş tenê. Endamên hevbeş di navbera A û B de çi ne? Endamê hevbeş di navbera A û B de 5. Hûn dibînin endamê hevbeş di navbera A û B de 5. Dûra ji me dixwazin dibê A yekgirtinî be. A yekgirtinî be. Çi A yekgirtinî be? Yanî endamên hevbeş û nehevbeş. Endamên hevbeş û nehevbeş. Yanî em ê endamê wan giştika deynin sisê û pênc û çar û pê û çar û şeş. Bes em yek danaynin ji ber ku yek di a de tune ye û di ber de jî tune ye. Em ê bêjin endamên hevbeş û nehevbeş sê û pênc û çar em pênc dîsa danaynin ji me digot di komikê de dubarekirin çênabe û şeş. Ev komika A yê girtinî B yê. Piştî wê çi me xwestine vê A dabir û B dabir bibîne. A dabir ev e. A dabir. Me got A dabir yeksan Tiştê ku di komika giştî de heyî û di a de tune çi ne? Tiştê ku di komika giştî de heyî û di a de tune çi? Îşê me ji be tune em li be nanerin. Em ê bêjin yek û çar û şeş. Yek û çar û şeş. Ev a dabir. Em ê werin B dabir jî ji me xwestin B dabir yeksan. B dabir tiştê ku di komika giştî de hene û di komika B de tune ne. Em li komika A nanerin îşê me ji A tune ye. Em ê komika giştî binerin tiştê ku endamê tê de hene lê di B de tune ne. Çi ye? Cem e yek li A dabir heye. Yek di komika giştî de heye û sisê heye em ê deynin. Û pênc heye lê pênc di B de heye em danaynin. Çar heye em danaynin û şeş heye em danaynin. Li cem me dimîne B dabir yek û sisê. Em ê fêm bikin ji vê rahînanê ku A dabir yanî tiştê ku di komika giştî de hebe û di A de tune ye em li B nanerin û B dabir tiştê ku di komika giştî de heye û di B de tune ye em li A nanerin. Lê dema A û B em ji hev cuda bikin A cudahî B yanî Tiştê ku di a de heye û di ber de tune ye em ê bêjin sisê tenê. Em herin pirsa sisiya û çara. Pirsa sisiya û çara gelekî hêsan e bi rêbazê vên ji wer pirsdanîn e. Ev li cem we xwendekarên hêja karê malê ye. Hûn ê bi alîkariya dayik û bavê xwe û xwişk û birayê xwe van pirsa çareser bikin ji bo ku hûn bêhtir ji waneya xwe fêm bikin. Spas ji bo temaşekirinê, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.